Behzad Dursin însanekî bi rastî li gor me hev dinas kir ji xîlalî Encûmena Neştimanî çi ji konger û çi ji dûrê celesatê encûmenê însanekî xwedî rol bû û bi rastî xwedî helwest bû. Însanekî jîr, zane, bi emrê xwe ne mezin bû, gumana min di mewalîdê 63 yê, însankî camiî bû. Îctîmaîyen baş li muhîtê xwe, li Dêrikê, li herêma xwe ciyê qedr û qîmet bû. Siyasîyen di wesatê siyasî de xweşik dihat naskirin. Sankî xwedî mewqif bû, wadih bû, zelal bû di tiştê xwe de, di dan û stendina xwe de. Bi rastî jî sankî hêja bû di dan û stendinê de, di kar de. Sankî mebdeî bû, emelî bû. Ne bes tenê hema iştexalî bû, dikir jî mewaqifê wî zêdeyî carekê min dîtin, tiştine digotin bi rastî ne her kesî çi ji alî zanebûnê de û çi ji alî ciretê de bi rastî xwedî helwest bû û xwedî ked bû jî bi rastî jî teebî di partî de însanekî hêja bû. Hevalê me jî wextê muteberê tewhîdî ew qedir him dan xebata wî him ji bona girtina wî jî sifeta Endamêtiya mekteb siyasî li ser wî ma hîn jî endamê mekteb siyasî. Ev însanê hanê ji ber va tiştê xwe yê ê îctîmaî û ê siyasî ev însan di 24 ê meha deha de sala 2012 bi xortekê re navî Nîdal Osman ew jî pê re bû bi seyara wî bi hev re bûn û hat girtin û em bêjin ew PYD Hevalê xwe dibêjin na nelce me û ne me girtî, em dibêjin wan girtibi wan girtî, ne wan girtibi jî ew mesûl ber girtina wî di û ev însanê han hetanî hetanî anha jî bi rastî çarenûsa wî nexuyayî û encûmen ne ew tenê bi rastî çi kesê girtiyê siyasî ê be taybet ê kurd û girtiyê siyasî tev de û bi taybet ê me ew ê encûmen li dû bê çi ê li cem PYD û cixeyî PYD ew ê encûmen li dû bê ê di wî wextî de hatine girtin û heta digê niha jî çi kes hevalê me ê girtî hebin ew ê ciyê rêzgirtinê bin û ew ê ew ê doza wan berdewam bê li cem PYD jî li cem xîlal van karê dibin jî ana guftûgoya dibin mufawdatê dibin jî ew ê li dû bin û em ji malbata wî re dibêjin ev kes Xwendî ê we ye, xwendî ê me yû belkî bêtir û doz doza me yî berî a we bê û ev insan wextê hatî girtin ji bo re qediya xwe hatî girtin ne ji bo mal û milkê malbatê hatî girtin. Ji ber vê yekê dibêjin çi girtiyê siyasî hebin, girtiyê tevgera siyasî ne, girtiyê me ne, girtiyê partiya xwe ne.